Dema xweş bi bînerên hêja îro 13 Tîrmeh 2024 ji rojan ji roja şemiyê dawiya hefteyê û careke din bi xelekek nû ji bernameya Rojava Ronahî em li pêşiya wan e di nava hefteya ku derbasbûyî de gelek mijarên sereke yên ku bandorê li tevahiya Kurdistanê dike derketin pêş ku weke Bûyerên derketî êdî weke rojeveke sereke jî lê hatin ji dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser xaka Başûrê Kurdistanê bigire bêdengiya hikûmeta Iraqê li kêleka vê yekê jî piştevaniyeke xurt a PDK ji bo sewqiyatên leşkeriyên dagirkeriya dewleta Tirk li ser xaka Başûrê Kurdistanê li hemberî vê Tenê helwesta xelkê Başûrê Kurdistanê ya ku derdikeve partiyên siyasî bi daxuyaniyên xwe yên nerm û şermok dagirkeriya dewleta Tirkiyê çawa rewa dikin li aliyeke din metirsiya bicihkirina çeteyên DAIŞ'ê bi taybetî li herêmên li çeperên pêş yên li dijî gerîla dayîna şerkirin û belgeyên ku têkildarî van çeteyên DAIŞ'ê yên ku li wan herêman hatine bicihkirin hemwextî vê yekê Li nava xaka Sûriyeyê jî bi êrîşên dagirkeriya dewleta Tirkiyê ya li ser Başûrê Kurdistanê û bi taybet li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê re tevgera şaneyên DAIŞ'ê hemwextî vê li aliyeke din têkoşîna ku ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ ve ji bo têkbirina van şaneyên DAIŞ'ê weke rojevên sereke yên ku di nava hefteyê de derketibûn pêş. Em ê van rojevan jî careke din bi hevalên xwe re yên navenda nûçeyan re nîqaş bikin, guftogo bikin û ji bo vê yekê em dibêjin bernameya me dest pê dike. Îro bi me re kî heye? Newroz Demhat hevala me hem edîtor û hem jî pêşkêşvana Bultena Jin û Jin Aktuel her wiha Enes Yildiz edîtorê navenda me ya nûçeyan em dibêjin ji bo beşdarbûna we her duyan jî em gelek gelek spasiya we dikin. Ji xwe di nava hefteyê de me hefteyeke Têr û tejî ya ji rojavan dagirtî me derbas kir lê xalên herî sereke em bêjin bûyerên herî sereke yên ku weke rojev derketibûn pêş jî ev jî bi taybetî dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser xaka Başûrê Kurdistanê li hemberî vê çalakiyên bi bandor yên ku ji aliyê gerîlên azadiyê Kurdistanê ve pêk dihatin ez dibêjim hema em ji wir dest pê bikin û êdî rojevên sereke binirxînin. Belê Serdar destpêkê rojbaş ji we re jî. Niha di Başûrê Kurdistanê de rewşeke bi vî awayî heye. Êdî dewleta Tirk a dagirker mirov nikare bibêje êdî ne pîvan ne jî zagonên ku welatê Îraqê, dewleta Îraqê ne jî yê hikûmeta Başûrê Kurdistanê tu pîvan û rêgez û yê cîrantiyê de yanî nehêliştî hemû derbas kiriye. Belê ev yek bi çawayî pêk tê? Ev bi erêkirina hem hikûmeta Îraqê pêk tê, li gel wîna jî ya bi Herêma Başûrê Kurdistanê pêk tê. Ji xwe ber dewletek bi awayeke rehet bê ku şer bike, bê ku şer bike, bê ku xwîna yek welatê Îraqê hemwelatiyê wîna em bibêjine, xwîna wîna birijê bi awayekê vekirî û rehetî derbazî xaka Başûrê Kurdistanê dibe, derbazî xaka Îraqê dibe û bi vê awayekê eşkere dagirkeriya xwe rewa dike. Belê bêguman ev rewakirin ji çi aliyê pêk tê. Niha li gel wî ne ev êrîşên ku li ser Başûrê Kurdistanê bi serdev wekî herêma wekî herêmê parastina medyayê yan ku wekî gerîlayên azadiya Kurdistanê tê binavkirin û wekî wî ne hêce dide nîşandan ku em li dijî PKK şer dikin. Ê Li Duhokê pkk heye, li Zaxoyê pkk heye, li nava bajarên ku hikûmeta Başûrê Kurdistanê pdk serweriya xwe ewqasî xurt kiriye bi îstixbarata xwe, bi mîtên xwe yê tirkan, hevkariya xwe bi her awayî tev digere. Çawa dibe ku pkk li wê derê be? Pkk li wan herêma nîne. Lê êdî rewşekê bi vî awayî heye. Başûrê Kurdistanê bi navekê ku bi serxwebûyîna xwe nemaye. Hemû jî radestî Tirkiyê kiriye û heman demê radestî dagirkeriya Iraqê jî kiriye em bibêjin. Ji xwe ev ji xwe ber nayê çêkirin. Em behsa zagonên berê dikin, behsa dewleta demê Saddam Huseyîn dikin. Di dema Saddam Huseyîn de tu dewleta nedikarî ev qasî êrîşekê bi awayekê vekirî ser xaka Iraqê de bîne. Lê îro bi awayekê eşkere hem xaka Iraqê hatiye firotina Tirkiyê hem jî ya Başûrê Kurdistanê hatiye firotin. Wezîrê Karê Derve yê Îraqê Fuad Husên dibêje, Ev êrîşên ku li ser Başûrê Kurdistanê têne pêkanîn, heta niha dewleta Tirk ev êrîş pêk neanîn. Ango tu dagirkerî pêk neanîne, tenê çend liv û tevgereke wî hene. Ev dagir ev êrîşên ku pêk tê anîn jî, ango ev baregehên ku niha li Başûrê Kurdistan û Îraqê tê kirin, Dibêje ji xwe sala 1991 a şûnde ev hatine avakirin. Dagirkeriyekê ev qasî bê sinûr hatî derbaskirin, vîna dagirkerî nabîne. Heman demê li gel wî Ew bendên kontrolê yên ku herî dawiyê dîmenî wan derketine ji yên salên 91ê ne. Êdî li Duhokê, li Hewlêrê, li Dêrelûkê, li gelek aliyan, li Amediyê, Amediyê bi awayekî eşkere ragihand ku xaka Başûr, xaka Amediyê xaka Başûr ya Tirkiyê ye. Êdî gel di bin seyterên xwe re jî êdî bi wê re derbas nabe. Dibêje ew de xaka Başûrê Kurdistanê ye, li ya Bakurê ya Tirkiyê. Çawa dibe ku hikûmetek ev qasî bê perva xwe radestî dijminê xwe bike? Ango bibe hezkiriyê celadê xwe, bibe hezkiriyê dijminê xwe ku roja neqirkirinê pêk tîne. Heman demê li duh dîsa gelek gundewarên li Behdînan êrîş pêk hatin, du sivîl birîndar bûn. Di dîmenekî Rûdawê de bû, Rûdaw ji xwe heman demê medyaya Tirkiyê ye, medyaya ku dijminê Kurdan e. Çawa bû ku dîmenek derxist ya ku Tirkiye gundewarên li Behdînanê hatibû dagirkirin, tê de gund têne talankirin, malê gundiya têne talankirin. Xwediyê malê radigihîne dibêje ew mala min e ku keda min a 22 salan tê de çû, ew mala min e, Rûdawê ew dabû. Yanî çawa dibe ku ji ber maleyan gazind kiribû, gotibû em ê dozê li hemberî Tirkiyê vekinin, ji ber ku hikûmeta Başûrê Kurdistanê jî pê ranabe, ev yek. Newroz em niha behsa wê dikin, em behsa gundan dikin de herî dawiyê Rêkxistina Aştiya Civakî ya CPT Amerîka ragihandibû ku ji ber êrişên dewleta Tirkiyê li ser xaka Başûrê Kurdistanê bi qasî 162 gund vala bûne û metirsiya 602 gund ya vala bûne li herêmê heye. Yanî ew herêma ku dewleta Tirkiya dagirker li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê bi qasî 30 kîlometran qal dike heta Em bijîn sînorê Başûrê Kurdistanê bi qasî 30, 40 kîlometreyan dixwaze bi yek carê de ji gelê Kurd vala bike. Serdar ez vê jî bibêjim. Niha heman demê Spîtê ragihand ku ya Başûrê Kurdistanê 300 tank tenê di nava hefteyekê de 300 tankên zirxî li gel wîna jî bi hezaran leşkerên Tirkiye li gel wîna yên pêşmergeyên roj cerdevan û çeteyên ku li herêmên dagirkirî Efrîn, Cerablus, Ezaz wan deran şer kirî, niha birîne li wa herêma li hemberî herêmê Tevgera Azadiyê didin şerkirin ango li hemberî Gerîlayê Azadiyê didine şerkirin. Serdar niha gelek partiyên dîtirê jî niha çerçoveyê hemahengî jî ragihand ku tenê di nava heftiyekê de 100 caran bi balefirên şer, bi topbarana tenê gundewar hatine bombebarankirin. Ziyana ku li zindiyê li wê derê bûyîn, heta niha daristanên li cihê derdorê Silêmaniyê, derdorê Gola Golan wana heman demê Behdînan, Soran, Heftanîn, Xakurkê, Garê, Zapê ev hemû niha daristanê wê derê têne şewitandin. Li gel şerê ku tê meşandin, qirkirina xwezayê tê çêkirin, gelek daxuyaniyên jîngehê hebû ku li hemberî vê yekê rabine. Serdar vê jî bibêjine ha di ev qas rewşeke dijwar de Wê di 15 Tebaxê de dîsa lîjneya bilind ya Iraqê li gel lîjneya bilind ya Tirkiyê bi Hakan Fîdan heman demê Fuad Husên re wê hevdîtinekê bikin. Ev jî qaşo li ser herêmê de li ser Başûrê Kurdistanê ye. Bazariyê ku tê kirin ango wê ça rê li ber dagirkeriyê bikin. Lê di bin de jî dîsa hevpeymana ku Başûrê Kurdistanê radestî Tirkiyê bike, qaş û hemû PDK Başûrê Kurdistanê li hemberî gerîlayên azadiyê Kurdistanê bide şerkirin. Lê gerek mirov vê yekê jî bibînin Serdar. Jixwe beriya niha jî Newroz ew senaryoyên bi vî awayî hebû ku bi taybetî ji aliyê Yekîtiya Nîştimanî ya Kurdistan yenekê ve dihate parvekirin. Tê divê li dehê Hezîranê li Başûrê Kurdistanê hilbijartina parlamentoyê pêk hatiban lê ev demeke jixwe hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê dema xwe derbas bûye lê Her demeke ku hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê nêzîk dibe, vê carê bi dek û dolaban, bi fitneyan, bi gotinan, bi derxistina bûyerên bi vî awayî ev hilbijartin tê paşxistin. Hilbijartina dehê Hezîranê jî wê demê YNK digot ku ji bo ku ev hilbijartin pêk neyê dikarin şer li herêmê bidin avakirin û bi vî awayî jî bijîn ji xwe em di nava şer de ne, hilbijartina li Parlamentoya Başûrê Kurdistanê ne pêkan e û herî dawiyê ev hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê jî hate paşxistin. Lê ya esasî ya ku ez dixwazim di vir de bêjim çi ye? Niha Partî Demokratî Kurdistan êdî helwestekî xwe ya nîştîmanî nemaye. Mesela em dibêjin ya dewleta Tirkiya dagirker weke te niha mînaka wê da min jî ew dîmenê kesê temenmezin yê ku dibêje temenê min ê 20 sal e ku ev dîmenê ku hûn dibînin dîmenê xaniyê min e ku ji aliyê dewleta Tirkiya dagirker ve hatiye wêrankirin tê wêrankirin û dewrûberên gund ji xwe tê dîtin ku di dîmen de jî tê dîtin. Dewrûberên gundên Dêrelo Dergelê ya şewitîne wêran bûne. Ev hemû jî bi awayeke belge dewleta Tirkiyeyê ji xwe bi dîmen wê yekê jî parve dike. Û Partî Demokratî Kurdistan ya ku herêmê kontrol dike bi hîç awayî bi tu yanî xwe bi ser mijarê ve jî nabe. Hemwextî vê yekê li aliyeke di çi dibe wekî te got kesê ku li hemberî vê yekê jî bertek dide vê carê gev gefa girtina li wan dixwe. Ê rojnamevan hatin girtin. Rojnamevan hatin girtin her di heman çarçovê de rojnamevanên ku bûyer dişopandin hatin girtin. Lê li aliyê din dema ku mirov temaşe dike li Başûrê Kurdistanê tişta herî serî ya ku derdikeve çi ye? Helwesta partiyan pir lewaz e. Helwesta partiyan lewaz e, tenê ya ku dihêle ku ev partiyên daxuyanî didin jî daxuyanî bidin, ew jî helwesta xelkê Amediyê, Şêladizê yên ku dadikevin li ser riyan dibêjin em dewleta Tirkiya dagirker li ser xaka xwe qebûl nakin. Hesabeke em bêjin hikûmetek heye, dagirkeriya dewleta Tirkiyê dengê xwe jê re nake, lê li beramberî wê gel heye ku vê dagirkeriyê qebûl nake. Yanî gelê ku hîna hestên xwe yên nîştimaniyê pê re heye, Ew vê dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê qebûl nake û bi vî awayî dibêje, Em naxwazin li nava xaka xwe bendên kontrolê yên dewleta Tirkiya dagirker bibînin. Mafekî herî rewa ye. Ya ji xwe ev tê dîtin, yanî gelên Başûrê Kurdistanê êdî vîna zelal dibîne, ji ber ku ewqas wesayîtên zirxî ketina Duhokê û Amediyê ev hate fêmkirin. Lê bi nêrîna min piştî çûyîna Mesûd Barzanî ya Bexdayê rewşenekê din guherî. Hemû bi çi encam bû? Rêzehevdîtinên dewleta Tirk ku du mehan serhevûdin hemû pêk anîn û herê dawî Mesûd Barzanî çû Bexdayê. Hinekî ev dagirkerî bi vê ve eleqeder e. Lê tişta bi nakok bi nêrîna me vaye ye. Eger ku şandeya hikûmeta Iraqê ji bo şopandinê çû Hewlêrê, ev rewş hinekî din cudatir bû. Tenê hewayekî wisan dibe ava kiribûn ku va em li dijî dagirkeriyê ne, em li dijî Vî dagirkerî ne ku bila serweriya axa Iraqê neyê binpêkirin. Lê di binî de tiştên cudatir hene. Yanî va heye. Yê min Enes ez bi xwe wê mijarê hinekî cuda dinirxînim. Bi taybetî ew daxuyanîya ku ji aliyê ew civîna ewlekariya netewî ya ku Iraqê bi serokê serokwezîrê Iraqê Sûdanî bi wezîran re pêk anî li gorî min ew piştî helwesta li nava Iraqê ya hin partiyên siyasî û xelkê li başûrê Kurdistanê neçar man ku Ew civîn were lidarxistin ji ber ku niha em bijîn hikûmeta Iraqê piştî ku ev qas sewqiyatên leşkerî yên ku li ser xaka xwe ser xaka wê pêk hatiye divê bêdeng nemêne. Yanî ji bo ku heta niha her çiqasî bêdengiya xwe parast jî lê piştî ku ev bertek derketin ji partiyên siyasî li nava Iraqê bi xwe li başûrê Kurdistanê ew derketin vê carê neçar man civînekê bi vî awayî çêbikin ku Herî kêm dema ku civînekê bi vî awayî çêkirin jî nikarin dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê rawa bikin. Bi tu awayî her çiqasî em bêjin niha Iraq di astekê lewaz de bi daliyê rêveberiyê, di daliyê siyasî, daliyê aboriyê de jî lê herî kêm careke din xwestin xwe bidin nîşankirin ku ew li dijî dagirkeriyê helwestê nîşan bidin. Lê helwesta ku nîşan dan bi çi awayî bû? Bi şandina şandeyekê beriya niha ji dema di tebaxa 2022 de dema êrişî cihê geştyariyê yê li Zaxoyê kirin wê demê. Wê demê jî ewqas welatiyên Iraqê yên geştyar li wir hatin kuştin. Careke din jî wezîrên Iraqê, wezîrê karê derve yê Iraqê Fuad Hisên ku PDK'yî ye, wê demê careke din destpêkê xwestin bi bûyerê bi Partiya Karkerên Kurdistanê ve bidin girêdan lê baş e ku ji Xwedê ve ew geştyarên li wir baweke eşkere anîn gotin dewleta Tirk em topbaran kirine ji ber êrişên Tirkiye bi vê awayî bûne. Destpêkê medya wan jî hinekî wisa weke dibêje ez şok derbas kirin û em çi bikin em ê çawa vê yekê bidin. Piştre neçar man piştî ku wan geştyaran gotin wila dewleta Tirkiye wisa li me kiriye gotin ha ji ber êrişên Tirkiye bi vî awayî bûye. Tişta ku ez di vir de dixwazim bêjim helwesta Iraqê û helwesta PDK'ê li gorî min de êdî di heman astê de ye. Serdar Eger ku ji xwe lihevkirinek Iraqê ya lewaz heye PDK ku vê yekê dibîne dewleta Tirkiye ku vê yekê dibîne ha vê carê ji bo berjewendiyên xwe yên takekesî bi kar têne. Serdar ez vê bibêjim. Niha çûna Mesûd Barzanî li Bexdayê. Piştî şeş salan ya. Piştî şeş salan ew ne çûna Barzanî bû. Ew çûna Erdogan bû. Li wê derê ne Mesûd Barzanî çû Iraqê, Erdogan çû Iraqê. Ji ber ku peyam, nirxandin, şîrove û bazirganiyên ku bazarên ku Tirkiye xweste bi ser rêka Barzanî re radestî Bexda bike, bi awayekê sereke êdî ne Nêçîrvan Barzanî ne Mesrûr êdî Mesûd Barzanî bi xwe çû radest kir. Ango hûn neçarin vê yekê bikin. Serdar aliyê dîtirê jî. Bazirganiyê te qal dikî herî herî dawiyê duh herî dawiyê duh her têkildarî wê yekê bû. Beriya niha ajansê parve kiribû duh jî me jî weke nûçe parve kir. Tenê ji petrola di bin kontrola PDK'ê de ku difiroşe hem Îranê û hem jî Tirkiye bi rojane bi qasî 200 hezar varêl ku ev yek mehane tenê dahata ku em bêjin dahata ku PDK mehane ji vê petrola bi awayeke qaçax difiroşe hem Tirkiye û hem jî Îranê bi qasî 200 milyon dolarî bû. Yanî di rewşeke ku Başûrê Kurdistanê di nava krîzeke aborî de ye. Rewşa ji xwe rewşa ewlekariyê em êdî nikarin qal bikin. Li aliyekê çeteyên DAIŞ'ê ne, li aliyekê din jî êrîşên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê ye û hemwextê vê yekê jî tenê hikûmet dixwaze di vê rewşa aboriyê de hinekê ji bo berjewendiyên xwe hinek tiştan bi dest bixe an di aliyê Başûrê Kurdistanê de em bêjin beriya pêvajoya 2014 ya çeteyên DAIŞ'an jî em bêjin di salên 2008 2009 heta 2010 de ewlekariyeke bi vî awayî ya ku em bêjin Başûrê Kurdistanê dikare pêk bîne nemaye. Aliyê YNKê dixwaze aliyê Silêmanî û beşên xwe hinekê komî ser hev bike. PDK ji xwe li pêşiya dewleta Tirkiye êdî mehkûm bûye. Dewleta Tirkiye çi dibêje? Weke te niha anî ziman êdî Mesûd Barzanî weke berdevkê Erdogan yê li Başûrê Kurdistanê lê hatiye. Dema ku Erdogan westiyayî be dibêje ez nikarim serdana Bexdayê bikim ka tu here van daxwazî min ji wan re pêşkêş bike. Yanî rewşa ku niha li Başûrê Kurdistanê û li nava Iraqê bi awayeke giştî derketiye pêş ama mirov dikare bêje. Serdar niha mijara bazirganiyê Ne tenê kengê ev hinekê qisetlama kir ango hate astengkirin, piştî ku dahata petrolê ya ku ji aliyê hikûmeta Başûrê Kurdistanê ve dihate serwendkirin, êdî hikûmeta Başûr ya Iraqê ragihand ku eger ku tu biçiya vî miletî jî nadiyê ya ev qasê karmenda jî nadiyê, karmend ew qasê li hemberî te radibin, ew dahat û ku ve diçe. Wê demê ew qa petrola ku diçe ji derve perê wê li ku derê. Ji bo wî na ev du sal e yanî kêmî salek û nîv wisa ye Iraqê ev petrol hemû girte dahata wê ne xiste bin bin denetima xwe de. Li gel wî na jî niha çi çi çêbû? Tangerên ku heftane 200 300 tanger derbas dibûna êdî ew hinekî hate astengkirin. Lê vê yekê jî niha baweyekê vekirî. PDK vê bazirganiyê xwe ya veşartî bi rêka kî dike? Bi rêka çeteyên DAIŞ'ê dike. Xetên çeteyên DAIŞ'ê dike. Li gel wîna jî xetên ku derbazî Îranê dibe dîsa bazirganiyan re dike. Bi awayekê yanî tevî ku hatî astengkirin 200 milyon dolar di dahatekê de yan jî mehane em bibêjine wek dît salane eger ku tu lê bixînî çiqas dike. Miletê wîna di bin krîzekê aboriya herî xedar de ye. Rojane xwe pêşan. Newroz me got feqîrê ke dibêje ji ber êrîşên dewleta Tirkiyê keda min a 20 salan ku divê temaşe li sifat dibêje ji bo wan tehlen ku keda min ya 20 salên ku min ev xaniyê xwe lê kirî dewleta Tirkiyê wêran dike. Belê. Ema bi ser wê yekê de jî ew tankerên petrolê ji bo berjewendiya em dibêjin PDK û serkêşên PDKê Ji bo tenê ji bo dewleta Tirkiyeyê biçe, ew mala wê feqîrê wêran bûye, çi pê hatiye, gundê wê vala bûye, şewitiye jê re nexew. Serdar niha Başûrê bes gel bes heval Enes ez tişkê bibêjim. Niha tiştekî bi navê Başûrê Kurdistanê nemaye. Tiştekî bi navê hikûmeta Başûrê Kurdistanê jî di berçav de nemaye. Tenê ser kaxizê maye. Em behsa welatên dîtirê dikin, sîstemê dîtirê dikin, netewên yekbûyî dikin, mafê mirovan dikin. Em bêjin her tişt ser kaxezan maye. Niha li Başûrê Kurdistanê jî wisa nîne. Tenê Mala Barzanî waye. Ew jî ne hemû jî. Li gel wîna jî Îdrîs Barzanî wana hemû bi xwe li dijî wana radibine. Tenê PDK serkêşê wana yên ku ji vê dahatûya dewlemend ya ser erd û bin erd yê ji xaka Kurdistanê dixwine heman demê xwe radestî dijminê xwe kirine tenê ev berjewendî ji bo wana ne. Tiştekê li gel wîna jî Tişta herî bala min kişand Newroz ew bû beriya demekê destpêka mehê bû. Serokwezîrê Hikûmeta Demborî ya Başûrê Kurdistanê Mesrûr Barzanî bi qaşo platformekê bi xelkê Başûrê Kurdistanê re civiyaye. Di platformê de behsa çwan geşkirina xaka Başûrê Kurdistanê dike û qala nîştimaniya gelê Kurd dike ji bo derneketinê. Ya her roj dewleta Tirkiye dagirker bi panzerên xwe êdî wisa lê hatiye ku dema ku tu di ew xalekê kontrolê re derbas bibî nasnama te êdî kontrol bike. Gehiştiye wê astî tu hîna qala nîştimaniya Kurdistanê dike. Ya ku min digot taybet di van salên dawî de berê de jî ev pir zêde dihat PKK dihate sûcdarkirin taybet sedemê ku van gundan û şerê wî dewleta Tirk re lê êdî eger ku ev sewqiyat wisan berdewam bike xwe temamî êdî gel fêm kir ku va dewleta Tirk çiqasê axa başûrê Kurdistanê de girtike ya yekê va ye ya din Bi nêrîna min yanî ev alozî, ev dagirkeriya hanê rê tiştekî ku wisan zû zû tu bêjî were çareserkirin nîne. Hem dewlemendiya yanî petrola ku heyî, hem rewşa mezhebên ku di nava Iraqê, di nava Başûrê Kurdistanê de ev partî her jimara van partiyên siyasî ewqas heyî, destwerdanên ku ji derve çêdibin, dewleta Tirk ji xwe demekê dirêj e li ser vê meselê disekine. Yanî dixwaze dagirkeriyê pêk bîne. Vîna li dijî gelên Başûrê Kurdistanê pêk tîne lê lihevkirinek çêbûye. Ev lihevkirinekî ber bi salan e tê gotin 30 kîlometre tu dixwazî 50 kîlometre bi dagirkeriya dewleta Tirk çawa di nava xwe Sûriyê de ku dixwaze pêk bîne di heman demê de vîna li Başûrê Kurdistanê jî dixwaze pêk bîne. Lê eger. Pdk hevkariya vêna nekiribaya ne mimkun bû ku dewleta Tirk bi van sewqiyatên xwe hem yanî di nava xwe Başûrê Kurdistanê de bendên kontrolê çêbike, Sadî 80 Duhok were dagirkirin, Amediyê were dagirkirin. Ev ji bo gelê Başûrê Kurdistanê xetereyekî mezin e. Lê dibe demê pêş. We bi xwe jî got yanî partiyên siyasî niha şêwazekê ku tu bêjî helwestekê tund raber bike zêde ne di wê rewşê de ye. Ne partiyên siyasî yên Kurdan bi hev re ne jî partiyên din yên di nav Başûrê Kurdistanê. Yani hinek partiyên siyasî hinek rêxistina daxuyanî dan. Yani heya radeyekê ev dagirkerî nayê qebûlkirin. Lê hikûmeta Iraqê ev hinekî nerm kir. Erê dibêje em naxwazin serweriya me yanî were binpêkirin. Ev ji bo ku tenê gel gelê herêmê were qayîlkirin. Yanî hewayekî wisa ava bikin ku va dagirkerî nîne lê lihevkirinekî gelekî mezin heye. Dibe ku gelek yanî herêmên di bin kontrola PDK'ê de Mesûd Barzanî û malbata wêne de ev lihevkirinekî cuda çêbibe. Tu dixwazî vî dalî petrolê de binirxîne, dalî siyasî de binirxîne. Beriya niha jî ji Rêveberên Partiya Karkerên Kurdistanê jî têkildarî vê yekê hişyarî dabûn digotin dibe ku niha hikûmeta Iraqê em bêjin dagirkeriya dewleta Tirkiyê weke êrişa wê li hemberî Tevgera Azadiya Kurdistanê dide nîşandan lê bila ji bîr neke ku ev dagirkeriya dewleta Tirkiyê hîna xeyalên Osmaniyan dixwaze pêk bên û ji bo wê yekê niha pkk ye sibe wê PDK be duzbe wê bibe YNK û bi vî awayî jî piştre Kerkûk, Mûsil piştre wê bibîne ku Iraq tenê di Bexdayê de hatiye sînordarkirin. Lê niha tişta ku tê xuyakirin jî çavekê bi vî awayî ye ku wek ku em bêjin Bexda dibêje ji xwe zaten li wi derê Kurd in, pirsgirêka Kurdan û Tirkan her tim heye. Ji ber wê yekê ger şerek dibe, kuştinek dibe bila bibe ez jî li ser wê yekê dikarim piştre li gorî berjewendiyên xwe hesaban bikim. Lê ev hesab ya diyar ew e ku wê di nava demên pêş de Wê êdî Bexdayê tengav bike. Niha mijar ne tenê em bijîn mijara xaka Başûrê Kurdistanê ye. Mijar ew e ku dewleteke dagirker heye ku bi sedê salan li herêmê desthilatdariyeke xwe daya meşandin û dixwaze careke din li van herêman desthilatdariya xwe bide meşandin. Ha ev destpêkê dibe ku Weke dibêje ya destpêkê Kurdan bide ber xwe û piştre jî were Iraqê ji xwe rewşa li Sûrî niha berbiçav e û bi vî awayî li herêmê jî bi awayekî giştî xwe berfireh bike û heta ku ev welat êdî careke din bi ser hev ve hatine û dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê ji van herêman derbêxin, xêr û bêra van welatan hemû ji bo xwe bibe. Yani tişta ku tê xuyakirin ev e. Belê Serdar niha hem partiya Hizb Zehmetkêşan hem li gel wî jî ya Yani Partiya Komünîstan jî Partiya Komünîstan li gel wî jî ji xwe Sekreterê Giştî yê Tevgera Esayîb li gel wî jî Xas Elî ragihand ku bang kir gerek PDK helwe xwedî helwest be û li hemberî vê dagirkeriyê bi biryar be. Heman demê bang li Kurdan kir ku li hemberî dagirkeriyê bibin yek ji ber ev êrîş li ser hemû Kurdan e. Li gel wî jî Hizba Zehmetkêşanê Kurdistanê jî ev ragihand YNK jî. Lê heta niha em bibêjin bi dehan partî, bi dehan rêxistin li Başûrê Kurdistanê hene. Hemû jî Kurd in. Hemû nabin yek, heta niha helwestekê diyarker bi awayekê girseyî li hemberî PDK ranebûne. Ev çi dide nîşandan? Çi dide nîşandan Serdar ez. Ew qas partiyên Başûrê Kurdistanê hene. Ew qas partî li Başûrê Kurdistanê hene, di nava parlamentoya Başûrê Kurdistanê de ne. Wek te got ji Yekîtiya Niştimanî Kurdistanê YNK bigire, ji Tevgera Goran bigire, ji Nifşînê bigire, ji Yekîtiya ji Yekgirtû bigire, ji Komele bigire, ji yani ew qas partiyên siyasî yên xwedîhêz ku hemû dîrokekî wan yê kevnare heye li dijî dagirkeriyê çiqasî li ber xwe de ne. Ew paşxaneyekî wan heye. Paş yanî dema ku mirov temaşe dike Tenê di dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser xaka Başûrê Kurdistanê de rizamendiya PDK'ê heye û ev partiyên din ji hemû wisa bê helwestekê pir nerm nîşan dikin. Lê qaşo em bêjin ha ev partiyên din yên li Başûrê Kurdistanê ma hemû nikarin bi yek helwest li dijî dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser xaka Başûrê Kurdistanê rawestin. Berê digotin bi 5 kilometran tên ji bo ku xaka sinorê xwe hinekê ewlekariyê lê pêk bînin. Lê niha 35 kilometre bendên kontrolê lê Li hinek cihan heya 40 45 jî şû. Tiştekî hem sosret e hem jî trajîk e. Yani hikûmetê parlamentoyek heye ya îrada parlamentoyekê heye. Sadan parlamenterê xwe heye, welatek tê dagirkirin ema radibin çi dibêjin? Dibêjin em daxwaznameyekê pêşkêşê we dikin va dewleta Tirk dagirkeriyê pêk tîne, divê ev daxwazname were qebûlkirin. Ez ji bo navî ewqas nakokî heye ku di nav Başûrê Kurdistanê Iraqê de. Eger helwestekê pir xurt hebe, Wê hikûmeta Iraqê, wê serokwezîr jî, serokomar jî wê siba di siba wê helwestekê nîşan bikin û wê bibêjin ku dewleta Tirk nikare axa Başûrê Kurdistanê dagir bike. Wê zextekê ser hikûmeta Başûrê Kurdistanê jî were çêkirin. Ne Mesûd Barzanî, ne Nêçîrvan Barzanî kesek nikare. Eger hemû partiyên siyasî di nav Başûrê Kurdistanê de parlamento hinekî din bihêz bibe, dewleta Tirk yanî ev hemû sewqiyata kirî wê paş de were. Yanî Enes PDK sax be parlamentoya Başûrê Kurdistanê bihêz nabe. PDK sax be parlamentoya Başûrê Kurdistanê bihêz nabe ji ber ku me gotiya beriyan hat di xeleka din ya dîsa careke din bernama Rojava Ronahî de me anî ziman. Dewleta Tirkiye pir baş zane çi dike. Destpêkê Başûrê Kurdistanê bêhêz dike, ji hev dixe û vê bi ser vê yekê de jî PDK li gorî daxwaza xwe dide karkirin. Serdar niha ne di parlamentoyê de ne jî di nava hikûmeta Başûrê Kurdistanê de û li gel wê jî ne jî di nava parlamentoya Başûrê Kurdistanê de PDK serbixwe nîne. PDK serbixwe nîne. Li gel wî na jî Tirkiye Tirkiye PDK bi rê ve dibe. Em em bi awayekî veşar vekirî vê yekê dibînine. Berê veşartî dikin niha eşkere dikine. Serdar em raperînên salên berê bînin pêş berî çavê xwe. Sala nota dê dîsa raperîna li Başûrê Kurdistanê hebû, li Silêmaniyê hebû. Îro bi heman awayî em îro salvegera Dixtor Qasim a. Îro salvegera wî ne ye. Ew yek ji kesên pêşeng ên li Başûrê Kurdistanê pêşmerge bû. Çawa ku li hemberî dagirkeriyê tevgeriya, şer kir û li ber xwe da. Lê îro, îro roj ew pêşmergeyên ku bi wê mîrasê hatîn, xwedî wê mîrasa dewlemend ku rê nedida dagirkeriyê, îro serî li li ber dagirkeriyê tewandine, rê ji dagirkeriyê ve re vedikine heta dibin bingeh ku baregehên xwe li wê derê bidine çêkirin. Li gel wî na jî Serdar niha ev rastiyek e. Te got helwest. Destekê nerm didin nîşandan Serdar ez vê yekê bibêjim. Tiştekî pir balkêş e Newroz. Mesela em bijîn pêşmergeyên ku em pêşmergeyên dibêjin pêşmergeyên dêrîn yên kevin. Ew pêşmergeyên ku ji bo derxistina dagirkeran ji xaka Başûrê Kurdistanê ji xaka Kurdistanê ew qas têkoşîn li her her çar beşên Kurdistanê dan meşandin û niha di roja îro de dema ku dibînin dîsa careke din bi Tavaniya hê Kurdî ev dagirkerî tê derbasî xaka Başûrê Kurdistanê kir hesteke çawa ye ez mereq dikim. Belê Serdar ez vê jî bibêjim yanî bêguman eger ku yanî mirovê yekê bide ber çavê xwe bêrûmetbûyînê li pêşberî xwe dibînine. Yanî were hêzek bi rûmetê were bilindkirin bê binavkirin îro bi bêrûmetiyê serê xwe bitewînin ben yanî li gorî dîtinê ew hêz nebe baştir e. Yanî ew nav li ser wê hêzê nebe baştir e. Bibe hêzeke dagirkeriya Tirkiyê baştir e. Li gel wîna jî Serdar te got helwestê nerm. Helwestê nerm da hîn ranabin dernakevene pêş. Îro tu haka Başûrê Kurdistanê de tu meş nayên lidarxistin. Sedem çi ye? Yanî gelê li Başûrê Kurdistanê, gelê li Iraqê çima li hemberî vê dagirkeriyê ranabe? Erê niha li Rojavayê Kurdistanê rojane xwepêşandan in, li Bakurê Kurdistanê rojane xwepêşandan in, li Îranê, Rojhilatê Kurdistanê rojane xwepêşandan in. Milet radibin, gel radibin, daxwaza mafê xwe dikin, li dijî dagirkeriyê radibin. Ev li dijî desthilatdariyê dibe, li dijî rêbazeke cuda dibe. Lê îro li Başûrê Kurdistanê ya ev milet çawa dibe ku ruhê ruhê serhildanê bi wan re nemîne? Ev nifş ku ve çû? Erê hanê em bibêjin rêjeya ku di salên raperînê de serhildan dikirin Îro extiyar bûne, hinekê temenê wan mezin bûne. Lê ne bi vî nifşî mezin bû. Li gel wîna jî ev ruhê serhildanê çima derbazî nifşekê dîn nakin? Îro xakê wana têne dagirkirin, vîna wana, nasnama wana, hebûna wana, zimanê wana, heta gundê wana têne valakirin. Ev milet li kur e, çima helwestekê nîşan nadin? Yan jî çi kozê wana di destê PDK'ê de hene ku li hemberî vê PDK'ê ewqasî bêdeng in? Ev bêdengî ji kur tê? Yanî tu rewşekê binêre eger ku têrkirinek hebe jî dibe ku tu bibêjî ji ber PDK ji we re baş e bi vî awayî ye. Lê îro ev rewş nîne. Îro kolekirin, îro dagirkerî, îro binpêkirina maf ji xwe re rewa dibînin û vê yekê qebûl dikin. Ya ku ya ku dihêle bi awayekî rehetî dagirkeriya Tirkiyê xwe li Başûrê Kurdistanê, xaka Başûrê Kurdistanê û Iraqê serwer bike û bide meşandin, ev bêdengiya gel e, ev bêdengiya rêxistinên cuda ne, ev bêdengiya parlamentoya hikûmeta Başûrê Kurdistanê ye. Serdar. Newroz tu eybeke herî mezin ez wiya bêjim niha em qala çeteyên DAIŞ'ê dikin ne wisa. Di tevahiya cîhanê çeteyên DAIŞ'ê weke yek ji rêxistina terorî ya herî metirsîdar tê dîtin û tê binavkirin. Di vê çarçoveyê de ye. Hesab ki herî dawiyê jî li Yekîtiya Nîştimanî Kurdistan berdevkê YNK'ê Sedî Ehmed Pîre di yekê Tîrmehê de daxuyaniyê çapemeniyê da û got bêtirî 300 çeteyên DAIŞ'ê PDK û PDK birine tenê ji bo ku bi dewleta Tirkiyeyê re ji bo ku li pêşberî gerîla bidin şerkirin û heta nav û belgeyên vê yekê jî hene. Beriya çend rojan bû careke din derket holê ku dewleta Tirkiye amadekariyê dike 800 çeteyên xwe yên DAIŞ'î vê carê yên ji Sûrî derbasî Başûrê Kurdistanê bike û weke hêzeke Iraqê û hêzên ev pêşmergên roj bide nîşandan û heta 416 ji van nav nasnameyê wan ji hemû eşkere kir. Niha tiştekî bi vî awayî derdikeve li xaka Başûrê Kurdistanê ji 2014 an ve ewqas xelkê me yê Başûrê Kurdistanê li ser destê çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin. Ewqas xelkê me yê Şengalê li ser destê van çeteyên tundraw yên ku wekû di nava qada navnetewî de weke rêxistina herî metirsîdar tê dîtin de hatin revandin, hatin îşkencekirin, hatin kuştin. Heta niha jî çarenûsa ewqas kesî ne diyar e. Tiştekî pir eyb e ku navê yek ji partiyekî Kurdistanê bi wî yekê re derbas dibe ku çeteyên DAIŞ'ê digire gel xwe ji bo ku li dijî partiyeke din ya Kurdistanê bide şerkirin. Ev komên tundrev Yên ku têne bikaranîn komên ev ên paramîlîter, peşmergeyên roj jî, çeteyên DAIŞ'ê jî. Niha em dikarin bêjin berê wan yanî pirsa tê pirsîn vaya ye. Yanî ev çeteyên DAIŞ'ê li berwarê bala çima birine li wê deverê? Yanî ev çend roj in nûçeyên ku derdikevin vana ne. Navê wan, wêneyê wan a. Yanî dewleta Tirk PDK bi vana dixwaze çi bike? Ev hem bi vê ve leqeder êrîşê ku li ser Şengalê çêdibin. Yanî dinya alem rabû gotin DAIŞ teroreke xetere ye. Duh me bernameyê de got. Mesûd Barzanî gotiye ez du tiştan poşman im. Ya yekê ji bo ku va em Kurd in, em netewek in, demê çeteyên DAIŞ'ê ketin Kobanê ve me pêşmerge şandin li wir. Wê demê gelê Kurd wê vêna nepirse yanî çima ev çete wê çaxê niha li ber warê bala ne. Yanî çima xwezaya Kurdistanê tê talankirin, çima çiyayên Kurdan tên talankirin? Weke din jî Enes yanî tiştekî li vir balkêş heye, birina çeteyên DAIŞ'ê li wî sêgoşeyan bijîn di navbera Başûrê Kurdistanê û bi taybet Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê û heta dixwazin li aliyê Qendîlê jî çeteyên DAIŞ'ê li vir sinûrdar bikin yan ku bicih bikin. Ev dibe sedema ku di nava Kurdistanê de xeteke ku striyeke ku wê her tim bibe sedema ku di nava Kurdan de parçe bimîne çeteyên DAIŞ'ê bi vî awayî didin avakirin, bi cih kirin. Serdar ez vê jî bibêjim niha di êrîşa sala 2014 an de li ser Şengalê de wê demê di van salê dawiyê de ez bawer dikim di sala 2021 an de bû gelek belge derketin holê ku ev pêş ev çeteyên ku bi awayekî rehetî xwe radest kirin bi rehetî çûn ku pêşmergeyên PDK'ê Çawa cepheyê liştin derbas bûn, wê demê bi biryara Mesrûr Barzanî ew çete derbasî Şengalê bûn, heman demê biryara Mesrûr Barzanî bû ku hêzên PDK'ê ango pêşmerge xwe ji Şengalê vekişînine. Ev yekser girêdayî bazirganiya Mesrûr Barzanî bi çeteyên DAIŞ'ê re heta belge derketin ku Çawa bazirganiya çek û cebilxane kirine li gel wîna jî çawa di aliyê lojîstîkê de jî alîkarî daye çeteyên DAIŞ'ê bi awayekî vekirî û belge derketin ku çawa Mesrûr Barzanî wana xwedî dike heta heta li baregehên Dihokê jî yên Zaxo jî bi awayekî veşartî çawa ku van DAIŞ'iyan xwedî dike li Hewlêrê jî bi awayekî veşartî çawa sîstema we dane avakirin. Ev çeteyên ku ji herêmên dagirkirî ji derbasî ser xaka Başûrê Kurdistanê bûyî, ev jî bi erêkirina Mesrûr Barzanî ji ber hêzekî veşartî ku dibêjine 5000 pêşmerge yekser hêzê veşartî ku girêdayî Mesrûr Barzanî ne, ev yek jî van çeteyan perwerde dikine li hemberî tevgera Kurd, li hemberî tevgera azadiyê didine şerkirin, bi vîna ve jî Tu hêzekê ku li hemberî PDK'ê radibe ango rêxistinekê li hemberî PDK'ê radibe bi awayê bi destê van çeteyan û li wan didine kuştin û li gel wîna jî ev sanaryoyên ku her carî li hemberî çeteyên DAIŞ'ê li Hewlêrê, li Qereçox, li Mexmûrê, li Deşta Mûsilê ku li hemberî DAIŞ'ê şer kirin heta niha navê yek PDK'ê derneketiye ku li hemberî va çeteyê DAIŞ'ê şer kirî. Derneketine. Yan Iraqe bi koalîsyonê re hatiye şerkirin yan jî bi yenekê re li hemberî çeteyên DAIŞ'ê hatine şerkirin. Heta niha navê PDK'ê derneketiye ku li hemberî çeteyên DAIŞ'ê şer kirî. Yan jî eger kiribe dîsa medyayên medyayên girêdayî PDK'ê vîna xistine malê xwe çawa ku Şengal gerîlayên Tevgera Azadiyê rizgar kirin, dîmenên xwe hene, her tiştê xwe dinyayê dî çawa çêbû. Heta Viyan Fetah Parlamenter parlament parlamentoya Îraqê de ku çawa xwe giriyand gotin gerîla hatin em rizgar kirin werin hewara me. Piştre jî Mesûd Barzanî çû xwe hêjand çû vê derê gotin me rizgar kiriye. Ev rastî carekê dîtirê derkeve. Ango yên dîtirê dikin mala PDK'ê dîsa ser rûyîne. Ev rastî heye. Lê Serdar ez dixwazim têkoşîna li hemberî li herêmê jî têkoşîneke çawa li hemberî DAIŞ'ê tê meşandin. Li ser wê yekê ji ber ku me gotiya niha di wextekê ku dewleta Tirkiyeyê li hem Başûrê Kurdistanê dagir dike hêzên xwe diber wir û çeteyên xwe yên DAIŞ'ê derbasî wir dike û çeteyên şanên wê yên çeteyên DAIŞ'ê yên li nava herêmê jî dixe nava liv û tevgerê bi taybetî di operasyonên ku van rojên dawiyê hem ji aliyê asayîşê hem jî ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê YPJ ve pêk hatin, yanî dengvedaneke zêde jî dan çêkirin heta gelek ji wan serçete hatin girtin û her bi vê yekê re jî ji xwe di konferansa çaremîn ya YPJ'ê de jî ev derket pêş wê têkoşînameya li dijî şaneyên çeteyên DAIŞ'ê yên dewleta Tirkiyê di asta herî xurt de jî dewam bike. Belê Serdar bi rastî niha eger ku em behsa rola YPJ'ê bikine yek ji serçeteyên navûdeng ê ku di Sûrî de ev qasêl xwe bi rêxistin dikir heman demê grûp perwerde dikirine rêxistinkirina wana re ev ji aliyê şervanên YPJ'ê ve hate girtin. Operasyonên taybet ku di nava van mehên dawiyê de YPJ çawa rêxistinbûyînekê xurt Ev operasyon li dijî şaneyên DAIŞ'ê li dar xistin û heta niha bi dehan hatine girtin. Serdar ji xwe YPJ ji roja avakirina xwe heta niha em bibêjine li hemberî vê dagirkeriyê tevgeriya. Yek ji biryardariya YPJ'ê jî ew e ku ji di demê avakirina xwe heta niha çi êrîşên dagirkeriyê li ser xaka Bakur Rojhilatê Sûriyê hebe, li ser xaka Sûriyê hebe, ew amade ne li hemberî wana têkoşînê bide meşandin û heman demê sîstemekê bide avakirin. Yek sîstema herî sereke jî ya YPJ'ê ev çi ye? Bikaribe destpêkê serî de jinê biparêze, xaka xwe biparêze û hemû civaka xwe bi sîstema demokratîk bide avakirin û parastina wê bide meşandin. Îro em ber bi 19 tîrmehê ve diçin. 12 saliya wî ne ku derbasî 13 saliya xwe dibe, em ber bi 19 tîrmehê ve jî diçine. Heman demê ev biryardariyeke bi vî rengê ye. YPJ di avakirinê de çawa ku bi yexekê re xwe mezin kir bû YPJ, yekîneyê xwe ava kirin di çarê Nîsana 2013 û heta niha roj bi roj têkoşîna xwe mezintir dike li hemberî dagirkeriyê jî. Îro nîşaneya vê yekê ew e yên ku hêzên ku di parlamentoan de cihê xwe digirine, yên ku emrê xwe bi salan e, sedsalan e, Îro li hemberî dagirkeriyê serê xwe ditewînin, lê îro hêza jin YPJ li hemberî dagirkeriyê sîper digire û heman demê rûmeta xwe bilind dike. Ên ku çeteyan xwedî dikin, îro YPJ wan çeteyan digire. Ê ku mirovahiyê binpê dikin ji aliyê Hikûmeta Başûrê Kurdistanê ve, PDK'ê ve, îro YPJ wê rûmetê bilind dike, mirovahiyê bilind dike. Îro serbilindiya herî mezin ev e ku YPJ dibe nasnameya rizgarkirina tevahî jinan. YPJ dibe nasnameya mirovahiya azad û li hemberî dagirkeriyê parastina xaka xwe dike. Be yanî însan ger bixwazibe mirovatiyê bibîne wê çavê xwe nede PDK'ê. Wê çavê xwe bide YPG û YPJ'ê. Wê çavê xwe bide sîstema rêveberiya xweser. Wê çavê xwe bide ku çawa mirovatî bilind dibe, çawa ku li hemberî dagirkeriyê Li hemberî bazirganiya mirovatiyê, li hemberî bazirganiya ku rûmeta xaka xwe dike, çawa xaka xwe pêşkêşî dijminê xwe dike, îro nimûneya sereke ku YPJ vê yekê têkoşîna wê dide meşandin. Ji xwe yek ji em bêjin ya hêmanên sereke yên ku di şoreşa nozdehê Tîrmehê de derket û heta roja îro jî yanî em got bêjin rengîniya şoreşê û parastina şoreşê de roleke sereke leyst wekete Anî ziman YPJ bû û di konferansa xwe ya dawiyê de ji herî dawiyê de encamnameya ku ji konferansa çaremîn derketiye jî careke din bi awayekî biryardariyeke herî xurt lê wê têkoşîna xwe li dijî çeteyên DAIŞ'ê, şaneyên çeteyên DAIŞ'ê yên dewleta Tirkiye û êrişên dewleta Tirkiye dagirker jî dewam bikin. Em her di vê çarçoveyê de em hinekî qala wê yekê bikin. Niha em dibêjin li xaka Bakur Rojhilatê Sûriyê bi taybet li herêmên dagirkirî Di nava demên dawiyê de xwepêşandanên li dijî dewleta Tirk a qirker pêk hatin. Kesên ku em bêjin ji 13 sal in ji aliyê dewleta Tirkiyê ve têne xapandin, li gorî berjewendiyên dewleta Tirkiyê têne bikaranîn. Lê bi demên dawiyê re piştî êdî şefê rejîma Tirkiyê Erdogan dixwaze wan bide aliyekê û dixwaze di demeke zû de di demekê di zûtinî demê de ev hesreta xwe ya dîtina Esed pêk bîne, vê carê bertek daye avakirin. Weke min gotiya berî niha ne li Stenbol, Enqere ev daxwazên xwe got zêde têr nekir. Herî dawiyê duh li Washingtonê bû. Careke din peyama xwe ya daxwaza hevdîtinekê di zûtirîn demê de ji bo Beşar Esed anî ziman. Ev yek wê rewşeke bi çi awayî bi taybetî ji bo Sûriyeyê bi xwe re bîne bi vê hevdîtina xwe şêfê rejîma Tirkiyê. Dixwaze 13 salên heyî yên ku bi Sûriyê dayî windakirin, dixwaze gelo 13 salên din bide windakirin. Rewşeke bi vî bi jinha pê de wê bi çi awayî derbikeve pêş. Ev çeteyên ku dewleta Tirk ya qirker beriya niha me careke din anî bi ziman. Erê ev çete dewleta Tirkiyê heta radeyekê ji bo xwe bi kar anîn lê di şev û rojekê de dayîna wan ya wisa aliyekê û wê bi hikûmeta Şamê re bikeve nava danûstandinan de û wê danûstandin weke Enqere û Şamê lê were ev çete wê çi bikin ne hêsan e. Ji xwe di yekê tîrmehê de hema ev yek xuya bû piştî daxwazên Erdogan yên bi awayekê germ hevdîtina bi Esed re li van herêman bertek derketin. Gotin tişta ku hiştiya me tu werê xaka Sûriyeyê de dijberiya te ji bo hikûmeta Şamê ye. Madem ku tu dibêjî êdî em dijberiya bi hikûmeta Şamê re nakin, wê demê divê tu destpêkê leşkerên xwe ji vir derxe, pirsgirêkek hebe em ê bi xwe di binava hikûmeta Şamê re êdî bi şer be, bi danûstandinê be em ê çareser bikin. Herî dawiyê jî doh li Ezazê jî heman çarçoveya ku xwepêşandanên hatin lidarxistin de bi awayeke zelal helwesteke bi vê awayî hate raberkirin. Yanî di nav deh yanzdeh salan de bifikire hûn tevahî Sûriyê hûn xira dikin van komên tundrev bi kar tînin. Hûn dibêjin em ê heya Helebê biçin, heya Şamê biçin, em ê Kurdan li wir qir bikin, demografiya herêmê biguherînin. Erdogan û Bahçelî bi wê destê hevdu girtiban wê li Mizgefta Emewî ya li Şamê wê nimêj Gotin em ê nimêj bikin, piştre niha dibêjin werin em bi hev re qehwekê vexwin, em bi hev re çayekê vexwin. Yanî siyaset tiştekî wisa ne. Di rojeke de ji te re dibêjim tu dostê min î herî baş î, tu hevalê min î herî baş î û roja din tu dîca dibêjî wela tu kujer î, tu Yanî Enes ez dibêjim di siyasetê de jî gerek pîvan, ehlaq û onûr hebe. Newroz min te hinek ev qala wê yekê kiribû niha. Di hevdîtinekî wê demê rojnamevanekî Tirkiye bi Rêber Apo re hebû li Şamê dema ku behsa yekê dike. Rêber Apo bawekî eşkere ji wê demê ji yê rojnamevanê Tirk re dibêje, Dibêje di nava we de lîderek rêberek tune ye. Bê rêbertî ne ew e ku îro gotinekê bêje sibe bêje pişman li gotina xwe pişman bibe û bêje wela ez pişman bûma gotineke din bikim. Divê dema ku te gotinek got te li pey wê gotina xwe bê. Niha li Tirkiyeyê em temaşe dikin me gotiye Bahçelî û Erdogan heta 2015 an gotin nema ku ji hev re nedigotin. Belkî kesên ku li nava kolanê ew gotin ji hev re nedigotin ha. Û dawiya dawî niha her du dibêjin em ê destê hev bigirin em herin Şamê bes Esed bikaribe derê xwe veke em pê re danûstandinê bikin. Ha ev yek li ser çi pêk tê? Ev yek li ser çi pêk tê? Niha em dibêjin ya şerî li Sûriyeyê her ku dirêj dike tişta ku tê xuyakirin ku ê herî bihêz rêkxistinkirin e. Rêkxistina li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê em bêjin Rêveberiya Xweser, herêmên Rêveberiya Xweser rêkxistinbûna ku çêdibe vê carê dewleta Tirkiyê ditirsêne. Dewleta Tirkiye ku ji vê yekê ditirse, dixwaze herî kêm wê nekarî bike, bi hikûmeta Şamê re careke din serweriyê bide hikûmeta Şamê û hikûmeta Şamê weke pêşkê ango em bijîn serokê sereke yê Sûriyeyê bide destnîşankirin û careke din ev daxwaza netewa demokratîk ya li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji holê ve rake û careke din hikûmeteke navendî ya li Şamê bide avakirin herî kêm li dijî Kurdan bi vê awayî bêdengiyekê bide çêkirin. Ango em bijîn tevizandinekê bide Çêkirin ji bo vê yekê lez û beza û ya daxwaza xwe ya dîtina bi Beşar Esed re hema bije li gorî min ji vê yekê pêk tê. Ez du gotinan dixwazim bêjim. Binêrin Erdogan di van 20 salan de 2002 ve heya niha ev AKP ku dema hate damezrandin heya niha Erdogan xwe nûnerê herî baş yê Îslamê pênase kir. Wek lîderekê Îslamê Yanî ku herî herî Îslam kar anî. Erê Îslam jî bi kar anî. Ji Kurdan re got ez yê ku herî pirsgirêka Kurd ji bi Kurdan re ez im. Ev jî bi kar anî. Bi heya dayî bi MHP'ê re li hev kir, got ez şopdarê kemalîstbûyîn û nijadperestî ev hemû pirsgirêkên di nava Tirkiyeyê de, taybet piştî van hilbijartinan ku CHP deng baş bi yanî muxalefetiya wî hinekî hate guhertin. Erdogan jî gelekî deng winda kirin. Niha ev hewldanên dawî ne. Hem ji bo Başûrê Kurdistanê hem şerê li dijî Kurdan ku pêk tîne û di pirsgirêka Sûriyê de Erdogan dixwaze berî ku ji desthilatdariyê dakeve dixwaze vana bi rêbazeke çareser bike. Ji ber ku fatura wî gelekê giran bû. Ewqas qirkirin, kuştin, talan, siyaseta wî bi derve, bi dewletên din re di nava Sûriyê de û ewqas li dijî Kurdan dijberî kir, ev komên tundrev bi kar anî û tu encam jî ne di Sûriyê de tiştên xwestî bi dest xist, ne di Başûrê Kurdistanê de. Ev hewldana dawî jî bi vê ve eleqedar e. Ji bo rawî ev hemû şerê li dijî Kurdan bû. Dibêje herî kêm tişta ku min dixwest min negirt, min heta Şam ez neçûm, min Şam kontrol nekir. Heleb û Hema û Humus wana man herî kêm bila Kurd tişt dibêje ya madem ku me dayika xwe nedît bila ew jî nebîne. Bila ew jî nebîne. Herî kêm madem ku me nekarî daxwazên xwe pêk bîne, kam wê demê careke din Kurdan bitevisînin li Rojavayê Kurdistanê li Bakur Rojhilatê Sûrî û bi vê yekê re jî ha hikûmeta Şamê bila were careke din em ê behsa danûstandinan peywendiyên bazirganiyê bikin belkî em careke din xwe nêzî hev bikin. Serdar niha. Eger ku mirov li hikûmeta Tirkiyê meyze bike, desthilata AKP û MHP meyze bike, yanî ji bo berjewendiyên xwe tiştekî ku ew nekin wê nebe. Em behsa binpêkirina ehlaq bikin, em behsa binpêkirina pîvanan bikin, em behsa bêrûmetiyê bikin. Heman demê çawa gotina xwe dibê gotinekî Kurda he çawa ku ji devê derkeve carek di dad qurtîne. Tiştekî ku Tirkiye Erdogan neke wê nemîne. Sedem çi ye? Sedem mesele ne ew e. Mesele esasî Kurd in. Niha tu welata yên xwe, bîranînên xwe, dîroka xwe tunebûyî nehesibandiye. Erdogan Atatürk tune dihesibîne, dibêje ez yê avaker im. Atatürk makazagûna xwe tune dihesibîne, dibêje bi min re çêbû. Tu kesê bi qasî Erdogan Tirkiye de Îslam berevajî nekir û Îslam li gorî berjewendiyê xwe jî neda bikaranîn. Nifşekê cahîl çawa ku wekî keriyan em bêjin çawa ku DAIŞ'ê di sala 2014 û 15 Nifşek çêkê ye ku dibêje ampolê AKP dîtiye, Erdogan dîtiye yani. Aynen ji xwe wisa dide nîşandin. Edison kirine Erdogan, Edison bûye Erdogan, Einstein bûye Erdogan û gelek tiştên bi vî rengî. Yanî em behsa çeteyên DAIŞ'ê dikin Serdar, bi vîna ve jî ez dixwazim girê bidim. Niha di bin navê Îslama radîkal de, di bin navê Îslamê de çawa ku çeteyên DAIŞ'ê bi awayekî keriyan di nava gundan de, di nava Reqayê de dikeriyan, îro li bajarên Tirkiyê bi vî awayî ne. Tenê ew cilê we spî ne, ê Tirkiye cilê we spî ne, lê ê DAIŞ'ê cilê we reş in. Ferqek dîtirê nîne. Çawa Îslam berevajî kirine niha eger ku nakokiyek di navbera Tirkiye de bi xwe re be, wê êdî Tirkiye jî di naveke Tirkiye de nemîne. Ev bi kî çêkir? Erdogan çêkir ango bi berevajîkirina Îslama xwe ya ku çawa berjewendiyê xwe kar tîne. Lê Serdar dîsa mirov vê yekê bibîne. Di dawiyê de ez dixwazim vê bibêjim. Berxwedana ku îro li herêmê parastina medyayê tê dayîn, bi xistina Skorskiya, bi xistina balefirên bêmirov, bi xistina tangerên wan e û heman demê seyareyên zirxî yên dagirkeriyê ku çawa dixwazin bi erêkirina PDK'ê derbas dibine, çawa ku derbên derbên tunekirinê li wan dixînine, îro ya ku li pêşiya va dagirkeriya setkin e, ne PDK ye, ne bêhelwestiya partiyên cuda ne, ev berxwedana gerîlayên HPG û YJA-Starê ye ku rojane destanan dinivîsînin. Ev berxwedana we ye ku Îro xaka Başûrê Kurdistanê diparêze, gelê Başûrê Kurdistanê diparêze, ne tenê Başûrê Kurdistanê, îro eger ku Rojavayê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê eger ku hebûna xwe bi awayekê rûmet hebe, îro ew bi saya gerîlayên Azadiya Kurdistanê ye ku zarokên wan a, nûnertiya wan a îro di nava HPG û YJA-Starê de ye. Berê Newroz ji xwe dema me jê dî ber bi dawiyê ve diçe. Newroz Demhat û Enes Yildiz hevalên me îro jî me bi hev re di xeleka nû ya bernama Rojava Ronahî de mijarên serekiyên ku weke rojev derketibû me bi hev re nirxand ji bo beşdarbûna careke din we herduyan jî spasiya we dikim. Berê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya xeleka xelekek din ya bernameya Rojava Ronahî û mijarên bi taybet weke bûyeran derketibûn pêş me jî hewl da weke rojevên sereke binirxin û nêrînan xwe jî bi we bînerên hêja re parve bikin em li vir digihêjin Dawiya bernameya xwe dibêjin heta careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar. 12 sal di ser vexistina çirûska şoreşa 19 Tîrmehê re derbas dibin. Lê ema şoreş.